وڵاتیان عفرینە ڕۆژاڤایە کوردستانê berdewam rastiya astengî û binpêkirûn û kiryarên dijî mirovatiye tên. Welatiyê li Efrînê dimînin tumetê ku arastî wan têne kirin amade ne. Ew jî peyede yan jî xizmeta rêveberiyê kirine. Ji ber wê yekê rojana welatiyên Efrînê ji hemû nefşan, kal, pîr, xort û keç ta bi zarokê jêr 18 salî têne girtin û piraniya wan li hember pereyan têne berdan. Ji dema ku Efrîn ketiye bin destê çekdara da, bi hezaran ji Efrînan hatine girtin û beşek ji wan hatine sürgûnkirin û derxistin û ew beşan neçar dibe berê xwe bide Helebê û Şehba. Lê li wê derê jî tumet ji wan kesara amade ne ku li cem çekdaran û Tirkiyeyê dijiyan. Yekî ji nimûnan ciwanê Kurdê bi navê Mustafa Hemmadê Mihemed ku ji ber sitemkariyê û zordariya çekdaran rêviyaya Helebê li weke çawa li Efrînê di zîndanên çekdara de bû, li Helebê jî ketiye zîndanên peyedê. Çalikvanên Kurd tekez dikin ji dema ku welatiyê ji gundê Pilîlka ya Reco gihîştiye taxa Şêx Mexsûda Helebê ji aliyê asayîşê peyedê ve hatiye girtin û tevî derbasbûna sê heyvan li ser girtina wî re tu agahî li ser tune ye û malbata wî tumeta ku jê re hatiye sepandin nizanin çi ye. Weke Mustafa Hemmadê bi sedan welatî hene ku navbera kiryar û binpêkirinên çekdara û peyedê de mane û ji ber binpêkirinên çekdaran direvine Heleb lê her du taxên Kurdî, Eşrefiyê û Şêx Mexsûdiyê bin destê peyedê de rastî lêpirsîn û lêkolîn û vekolîna tê û tumet ew e ku li Efrînê dagirker de dijiyan.